امبر دوام دکن هلبت مگوت اما ایرو لسر درونی باغ من بطایبتی لسر ترسا کو بما انسانان را چه بویه نه کسین کل هری معارضه جو فقیر آوان اف درس یک بیک دیت و جیان لگلو او کسین لوان باجارین دین ادی جهر تشتی دترسن مترسی زیاده بویه استرس آوان زیاده بویه اما به شورمند پسیکولوژی وجدین چلیک را باغ من لسر و مسئله و بخوا وج مرهنه کی بحث و مسئله بکید اما آماده ببلا حوالی مجمر بیجن روز باش ماموسته از بیجم ادمی روز باش ادیبا خانم سپاس ماموسته و بخیراتون و شانامه پشتی عرضه جه ما گفت گله کی ادی مترسید ناف geldi درکتی ام بکره داخل بیجن گلو کنگ عرضه چه بی گلو تشتک بی ام بمرن یعنی تشتک بی یعنی مالما خانی ما خراب بی بگشتی سر وی مجاری ونی کاربن چه بیجن ام بیجن چافدریه و چنه پیشی ده yani مرو زاروک جی مرو مزن جی yani stresek mezin derbas kir arteji jku bo belatek mezin bu tesiri deruniya mejikir tesiri tenduristiya mejikir mesela embere dehre dema kambere dehre em dibêje gelo va binana mesela bu xarab ev istermed bimini yani sev saat dudada istiyada em şiyar dibin emrad bin mesela xame xarunu ve xarına me tevlehev buyu xarab buyu yani tesirek vani mezin sermedi çi buyu o emnik an mesela jiyana xo berdavam bikirdi ve aliye de mesela imkanım bibêje travmayek mezin mederbas kir û wenî berdewam dike ez bawerim yani nêzîkî 6 meha yan jî salkê ew ê jî wenî berdewam bike yani tendurustiya me xwarina me vexwarina me derûniya me tev de tevlehev bûye yani di vê aliyê de tesîrê me mezin yani tesîrê me pir kiriye û em wenî berdewam dike yani jiyan. Bey mamoste وسا خویا دکه کو ادی تاثیر لسر مگلک انسان ابیه به تایبتی جی دما انسان ایواری لمال درازن دبیجن هک دخود راستی به مسئله ورن مترسی و استرس وا بهتر زیاده بویه وسا خویا دکه یعنی ام دکارم بیجن جغینی وان کسین له هرم عرضه جی ادی لباجارندی و کسی کو آواهی پرقاتی ده یعنی قاتی بلند دمینن افتر زیاده بویه یعنی دکارن جبکو و هنکی کم بکن چه بکن Yani peşi de ez kanım tiştekî wenî bibêjim. Mesela hinek hene hevdekatî, cê hevdekatî, stîtê hevdekatî, panzdekatî de mesela jiyana xwe berdewam dikin. Ew kanin derbasî mesela ê katkî du qat, xaniyê katkî du qat yan kanin hin jî herin gund. Mesela kanin sê meha, çar meha çarda de jiyana xwe berdewam kin. û kanin mesela em bêjin xanî kirê bikin, xaniyekî din kirê bikin. Di vê aliyê de tiştekî girîng heye ev tiştê girîng çî kir mesela me travma derbas kir ew cê travma ku ise mesela wira wer her tim di bîra me re deyî mesela her tim tê bîra me re em dibêjî ki li vir deprem ertehecî çêbû ez li vir bûm işte tatam wenî bû xaniyê min wenî bû însan wenî derketin derve her tim tê bîra me re ji bo her tim lê bîra me re mirov gere mesela cê xwe biguherîne kanı her qatkî du qata cê qatkî du qata kanı her gund mesela kanı bajarê xwe biguherîne di vê aliyê de him tenduristiyê wan him ji derûniyê wan ew ê hîn baş bi ez nabêjim mesela tev de ev bo belata ew ê rabi yan jî derûniyê wan ew ê pir baş bi ama di vê aliyê de wek min got yani travmayê de dibêjim mesela tê bîra me re însan tê bîra me re hevlidor tê bîra me re mesela em bêje ew saet tê bîra me re ji bo vana nebe gere merev cê xwe biguherîne her xaniyekî yek qatî du qatî hin cê sakîn bajarkî sakîn ya her gund mesela sê meha çar meha kanin di jiyana xwe di çadir de berdewam kir ji bo derûniyê wan û ji bo tenduristiyê wan. Bey mamoste piştî erdhejî travmaya erdhejî ev peyv kete jiyana me de yan jî em bêjin ev nexweşî ev stres kete jiyana me de travmaya erdhejî çi ye? Yani travma erdhejî em kanı bibêje post travmatik stres bozukluğu dibêjin bi Tirkî. Tiştev mesela saet du da de stistiya de radibe xwarin û vexwarina wan xera dibe çaxan derve birê de here dimeşi dibêje ev xaniya ev bînana ew ê ser min werin yan jî mesela adê biqelişe ez tê kevim bin erd ez ê bimirim her tim tirsê wenî çê dibe dema ku tirsê wenî çê bi em kanı bibêje mesela ev travma erdhejî ji xwe ev hevokek nû mesela hevokek nû ketî zimanê me ama em kanı mesela genelê de bibêje post travmatik stres bozukluğu o veya mesela tesiri tekiliye mirov dike
xwarina me re ve xwarina me re a xaftina me re tesîr dike û her tim me re dibêje xê ez ê bimrim ez ê divê dunyayê de herim yan ruhê me ser me di laşê me de heyî tuneyê eger ku hîstê me re her tim wanî se emkana bibêje ev hêdî travma erthêjî çêbûyî yani emkana wanî bibêje. بله ما مستنها نتنج بوا انسانی کو لهرم عرضی لوان 11 باجار معرض دیتن به جواگر ادی مترسیه که اوسا چه بو اینها تاثیر عرض آل سر جواگ اون چاوادن رخینن yani veya mesela tesiri civakên medya kir, tesiri televizyonê kir, tesiri nûçeyan kir, tesiri mesela ji aliyê zaroka da tesiri mesela lîstokê wan kir, tesiri mektebê kir. Mesela hêdî carna hinek malbat hen zarokê xwe naşînin mektebê ditirsin. Di vê aliyê de mesela tesiri civakên kirî, tesiri gotinê me kiriye. Yani di vê aliyê de mesela emkan tiştekî wenî bibêje gerek perverdahiya viya di mektebê de mutlak surette bidin. Oryantasyona viya bidin zaroka, bidin mezinan. O civakê medya gerek mesela dikkat bikin, di parvekirinê xwe dikkat bikin ki ji bo derûniyê insana xwe nebin. Mesela hinek heye travma du boyutê travma heye. Ê yekemîn heye û ê duyemîn heye. Mesela yekemîn em bibêje ez bin enkazê de mamı ez pir tirsiyam min derxistin ez hêdî derim nexweşxana ez hêdî bê derman nikanim bikim. Vê travma yekemîn. Ay duyemîn jî mesela em bêjim min nûçeyan me taqîb kiriye. Em bêjim civakê medya neriye. Em bêjim televizyon temaşe kiriye û tesîrî me kiriye, tesîr derûniya me kiriye. Di vê aliyê de civakê me em bêje 8 milyon insan di Türkiye'de heye. Di vê aliyê de tesîrê duyemîn hîn zêdetir dikirinin. Mesela televizyon temaşe dikin, nûçeyan dinarin û wenî di vê aliyê de em lê binere gerek mesela perverdahiya viya di mektebê de bên dayîn û perverdahiya bin enkazê de bimînin û em bêje erthêjî gerek veya mutlaka bidin. û mesela psikoterapî, merkezê psikoterapî gerek mesela bi belaş çêbin û di vê aliyê de kursên taybetî gerek mesela belaş dewlet bidin ji bo ku derûniyê insana hîn baş bin. Perverdahiya viya gerek mesela di sivîl toplum kuruluşiyê de gerek bidin. û mekteba da gerek bidin û medyayê civakî de gorî wiya mesela perwerdahî bidin parvekirinê baş gerek bikin em bêjin video yan jî fotoğrafên ne baş parve nekin ki derûniyê civakên hîn baş bi derûniya wan hîn baş bi û di vê aliyê de ez bawerim derûniyê mirovan û tenduristiyê mirovan ew ê hîn baş bin ama pêşiyê de ez bawerim di vê rojê şûn de em ê bibêjin ev welatê erthêjiyê em ê her tim hêj bi yani em ê her tim bileqin ji bo viya gerek mesela tendurist perwerdahiya viya di mektebê de di civakê de di sivîl toplum kuruluşiyê de di kursa de mutlaka bidin û pêşiyê de gerek em tedbîrê viya önlemê viya bigirin ku tirsên me hîn kêm bi û tenduristiya me derûniyê me hîn baş bi. بله مامۆستا آنها وجهینه که بحث کرد وەک گوت لەسەر مەدیا جواکی دی تەلەڤیزیۆنان de دنوچیان de megelekî ev durum dit ev rewş dit niha jî welatiyê Stenbolê bi taybetî mesela dixwazim nekem behsa wan bajara bikin newra dibêjin wê ertêjeke mezin li Stenbolê bi qewmî pispor wisa dibêjin wisa îddia dikin em bêjin welatiyên Stenbolê bi taybetî niha derûniya hemîya em dikarin bêjin xerab bûye lewra em bi kere daxibin dibêjin li Stenbolê wê ertêjek pêk werê avahiyê me ne sağlamin em ê çi bikin ji bo ku piçekî ji vê rewşê dûr bikevin divê çi bikin yan jî hewceyê em çi bikin bi rastî jî ev tirs bi însanlara çi qas diçe mezintir dibe dema cêk hertêj çê dibe ew derjî dihêje lewra ji bo wan însanê li wan bajara yan jî ne tenê Stenbolê em bêjin ev tirs bi wan re çêbûye hêj jî çi hebin baş dibe. Yani 20 sal ji xwe ev ertêjî digotin ew ê bi yani nodû niha de sala nodû niha de ertêjiyek çêbû yani 20 sal 22 sal dibêjin ertêjiyê çêbû ama pêşiyê de tiştekî girîng wenî yani gerek tedbîrê xwe bigirin yani tedbîrê xwe çi mesela ew ê li bînê xwe binerin ew bibêjin ev bîne mesela hinek hasar tê heye hasarê hinek kêm heye gerek mesela ew bînana terk bikin em bêjin mesela ciyê xwe hevlidora xwe gerek binerin nêzîkî sahîlê yan jî nêzîkî mesela cê bin tehlûkê de îse gerek bi wan ciyana terk bike gor wiya mesela xanîkî bigire gor wiya bînakî bigire û ez bawerim mesela 15 qatî 20 qatî hinek sîte hene hinek bîne hene vana zêdetir hîn însan ditirsin ez kanim tiştekî wenî bibêjim mesela karin hevlidora xwe biguherînin
Ve hevli dore de mesela kat çarkat, penç kat, hin merekanı mesela xubi parezi, hin deruniye mere tenduristiye men baş. Hevli dore vani kanı xub bar bikin mesela. Xabatê xu kanın biguherînin û kanın mesela bajarê xu biguherînin yani ne mecburun ki di İstanbul'e bimînin. Ama em bêjî imkanê wan tuneyî mesela imkanê wan tuneyî di İstanbul'e derkeve bajar da îş tuneyî, xebat tuneyî. Di wê çaxê de kanın mesela xu biparêzin, malbatê xu biparêzin, kanın mesela mala xu bar bikin, herin malek hîn mesela em bibêjin hîn xu biparêzin, hîn ciyekî güwenlî. û vê aliyê de mesela wexta ku tedbîrê xwe girtin, ez bawerim tenduristiyê wan û derûniyê wan ew ê hîn baş bi. Hema em heya sibê jî bipeyvin, em heya sibê jî biaxivînin tiştek wenî heye. Yani em gerek bibêjin welatê me welatê ertêjî tedbîrê xwe bigirin. Ev tedbîrê xwe hevdora xwe gerek binêre. Bînayê hesalî heyse, bînayê wan hesar dayîse gerek li wa bînana mesela dûr bikeve. Aviya yek. Mesela am da gerek her ciyekî mesela hîn güwenlî, ciyekî hîn baş. û am da ev gerek mesela cê sahîla, cê av, cê behr heye mesela ji wan gerek dûr bikevin. Çünkü peşî de tedbîr mesela gerek tedbîra xwe bigire. Ji bo tedbîrê xwe gerek her ciyekî hîn güwenlî. Mesela kanın xebatê xwe degiş bike. Ya ji bo tenduristiyê me baş çi ise gerek ew bike. Yani îro pere ne mühim e. Îro mühim tiştekî mühim çi tenduristiya me re mühim e. Ji bo tenduristiya me re jî gerek cê mesela bin em çav bêjin riskli, cê riskli gerek mesela dûr bikevin, mala xwe bar bikin, xebatê xwe biguherînin. O di vê aliyê de mesela em bêj derûniya wan jî ne baş biste, karin herin psikoterapiyê derman bigirin, karin herin hinda doktorekî alîkarî bigirin. Ez bawerim ji xwe 20 milyon însan jiyana xwe berdewam dike. Di Stenbolê de nikanin İstanbul ter bikin. Çünkü xebatê wan heye. Jiyana wan berdewam dike. Ji bo vê aliyê de mesela kanin kaniyê xwe de giş bikin yani biguherînin. بله مامۆستا آنها به gelek insanlar ji ber me got kaygı pêk hatiye mesela xewawa xerabûye bêxewî bi wan re çê dibe her tim wisa tiştekî dengekî piçûçik jî ditirsin mesela ji bo vê jiyana wa ew jî dikeve nav xeterê de xera dibe ji bo vê baştir bikin hewceye hey jî çi hebin yan jî em bêjin serî li ku derê bidin. Bele. Pêşê de gerek kabul bikin welatê me welatê erthêjiyê an duyemîn jî gerek xunas bikin. Mesela ez kîme ve ev pirsgirêka kînga de çêbûyê û ez karim çareserkirinekî çawa bidim xwe. û vana pir girîng e û di vê aliyê de em lê binerin gerek mesela tenê nemînin tu carî tekiliyê xwe axaftina xwe baş bikin. Çünkü di vê aliyê de mesela însanê tenê bi tirsê wan hîn zêdetir çê dibe û tirsê mirin hîn zêdetir çê dibe. Gerek tenê nebin. Di hevlidorê de bi gerek biaxivînin têkevin civakê gerek mesela meciyê xwe mijûl bikin jiyana xwe rûtîn berdewam bike. Xwarin û vexwarina wan çi ise berdewam bikin. İşê wan, xebatê wan çi ise berdewam bikin. Çünkü xebat ji mirov re derûniyê mirov re baş yani. û tiştekî meciyê xwe em mijûl bikise ji me re hîn baş dibe. Tekiliyê xwe gerek baş bi, gerek têkeve nav civakê, tu car tenê nemîne. Tenêbûn di vê aliyê de pir mühim e. İnsan pir tenê bimîninse tirsê mirên dikeve hundirê wan. Ji vê vê aliyê de gerek bi însanê din re biaxivînin. û gerek kesin mesela kursan eger lê nerî mesela di imkanê xwe çareserkirina pirsgirêk nedîn vê çaxê mesela karin her doktorekî karin her psikiatristekî ji bo ku mesela derman binivîse û karin mesela hevdora xwe biguherîne û ji vê aliyê de ez bawerim tesîrî vana faydayê wana zêdetir ew çê bi ama peşî de îro mesela roja yekîtiyê gerek em hevdû bigirin, gerek em alîkariyê hevdû bike, em hevdû tenê nehêlin kî ji bo mesela em top yekûn bi pev re di vê bobelata derbas kin û bawelatek wenî cardin nêserê me înşallah. İnşallah em bêjin mamoste. Mesela bila malbat ê van bajarê dî em dibêjin yan jî bajar ku ihtimala erdhêjê lê heye ew bi malbatî çi bikin ji zarokê xwe re çi pêşniyaz bikin hey jî çi hebin mamoste? Yani zarok her tiştî fehm dikin. Hem erdhêjî fehm dikin, hem jî mirin fehm dikin. Yani hûn tu car nebêj ya zarokê min fehm nake îro derbas bû sibe tişt nabe tiştekî wenî tuneyî. Gerek zarok re merev bi xweşkî cêr bibêje. Çünkü zarok mesela hêz tiştekî wenî ye ez îro li vir bitirsim ew ê tesîrî we bike. Hûn bitirse hûn panîk bike ew ê tesîrî min bike. Yani tiştekî wenî heye. Ji bo vê aliyê de pêşiyê de dê û bav gerek panîk nekin.
sakin bin cê xwe bisekinin û gerek we bibêjî ki ev hîstê me derbasî zarokê min dibe. Viya yek. An duyemîn gerek mesela bi lîstoka em bêjin zarokanin 6 salî bi, 12 salî bi, gorî salê zaroka mesela perwedahiya viya bi lîstoka bide û bi xweşkî û bi axaftinê tu carî mesela pêr nexeyîde û tu carî mesela zêdetir tirs di hundirê wan diçê nebe ki ji bo mesela tesîrî zaroka neke. Zarokê min îro li vir ertejiyek çê bû, cana ertejî çê dibe, ev ertejiya de hinek însan birîndar dibe, hinek radibin nêxweşînê nêxweşxaneyê radibin, hinek hene mesela dermanê digirin. Tu car qet netirse di vê aliyê de tiştê girîng merev gerek mesela tedbîra xwe bigire, önlema xwe bigire ta ku mirov tedbîra xwe girt û mirov hevdî parêst yani biparêze wê çaxê pirsgirêk çê nabe bi îzna xwe de derbasî dibe û dehrin. û vêya bi lîstoka û bi perwerdahiyê û gorî pêşveçûn û salê zaroka gerek mesela bi xweşkî zêr bêje û bi axaftinê û tekiliyê xwe baş bike wê çaxê ez bawerim vê yani vê xweşgotina ew ê derbasî zaroka jî bi kaygiyê wan, tirsê wan ew ê hîn hindik bi. Hema pêşiyê de gerek mirov ji bîr neke tirsê me, hîstê me derbasî însanê qarşî jî dibe. Mirov gerek dîkatê viya bike û zêdetir panîk neke, hîn sakîn bi ki zarokê merevî sakîn bi. بله راست تمام است وک گوت از بارم زاروک تشتکی جبیر ناکن وک میناک که خوازم بیجم ده سال 1999 در ارتجا کو پک هاد بو ماموسته کی مهبو و دم ام ده مکتب سرتایی ده بون وسایتک ده بر مکتبه و در باس بو ماموسته اوقاس ترسیا کتبن ماسیه ده herkes tabii em zarok bun mefhem ne digir her xwendekarat got a mamoste me çima wisa kir paşê wisa giriya got min malbata xwe hemed vê ertêja İstanbolê de winda kir bû di ser ve jî hevteş sal derbas bûbûn û bûbû mamoste ez barim zarok van travmaya qet ji bîr nakin dibêjin uzun vadede pirsgirêkên çawa wê derkevin wek mînaka ku mamosteyê me em bêjin wisa nîşanda ji vir şûn de ev zarokên ku ev erdhêj dîtin wê di uzun vadede em bêjin pêşerojiyê de dema dirêj de wê çi bi ji wan werê? Yani travma tiştekî wenî ye. Carna şeş meha de derbas dibe, carna heya sona ömrê me re berdewam dike. Viya diguhere ama aliyê zarok de em lê binere zarok tu car tiştê wenî ji bîr nakin. Xwarin û vexwarina wan, tekiliya wan, lîstokê wan, perwedahiya wan yani ez bawerim ev ertêjiya tesîrê her tiştê wan dike. Ama pêşî de gerek mirovê mezin viya qebûl bike ev ertêjî çê bûye gerek em tedbîra xwe bigirin. û welatê me welatê ertêjî gerek viya jî zaroka re bibêje. û mesela zarok 5 sal 10 sal şûndê jî çawa ku bûn însanê mezin ew ê tu car vê travmayê ji bîr neke. Çünkü veya post travmatik stres bozukluğu kolay hêdî derbas nabe. Em çuqa rahatî pê mesela em pîspor ez li vir dipeyivim dibêjim ki Edibe xanım yani post travmatik stres bozukluğu wenî ertêjî wenî ez heya dibêjî viya bibêjim ez mesela viya ji bîr nakim çawa ku em bi rê de derbas dibe mesela bînê hasarlî heye hasarê hindik heye em dibêjî gelo ev bînê ev ser me diwere yan jinê em pîspor em wenî dibêje. Yani insanê normal çima netirsin, zarok çima netirsin. Ev tesîrî xwarina wan bike, ev tesîrî vexwarina wan bike, ev tesîrî perwerdahiya wan bike, ev tesîrî malbata wan bike. Zêdetir ev derbas nabe ama pêşî de em gerek vê travmayê qebûl ke, ertêjiyê qebûl bike û em gerek önlema xwe tedbîrê xwe bigire û em gerek perwerdahiya viya di mektebê de bidin zaroka ez bawerim hani ev zêdetir derbas nabe ew hema gişî tev de derbas nebe ama tesîra wê ew hîn hindik bi. Vê çaxê ez bawerim tendurustiya me jî, tendurustiya zaroka jî, derûniya me jî, derûniya zarok jî ew hîn baş bi ama ez bawerim ew yani salkê zêdetir ew derbas nebe mesela hinek hene ew heya tona emrê xwe berdewam bike ev derûniyê û hinek hey mesela 5 sal 10 sal belkî viya berdewam bike yani pêşiyê de gerek em tendurustiya derûniya xwe baş bike, tendurustiya xwe baş bike û tedbîrê xwe bigire û perwerdahiya viya bidin zarokê xwe.
بله مامۆستا نەهاژی خوازم بێ پرس مامۆستا وەکو دەزانم بیستێ سباتێ مەکتەب هاتبوون vekirên li bajarê Meydî li heft û yek bajarên din di sêzdeyê mehê de jî roja duşemê wê li Entabê û Adanayê jî wê êdî li çend bajarên ku erdêj pêk hatibû lê xisara wê kêm bû li wan dera jî dê mekteb vebin ji bo wan xwendekaran dikarin çi bêjin yan jî mamosteyê li wir divê heyş çî xwendekaran hebin li wir li wir bajarekê erdhêjê erdhêj dîtine erdhêj qewmiye belkî mektebê wa qisar dîtine ji bo wan xwendekaran dikarin çi bêjin Pêşiyê de gerek mamoste gişt hevlihev top bin, toplantiyek çêkin û gerek oryantasyonek baş bidin van zarokane. Çünkü mesela ne elimandînin, tiştekî wenî nizanin, gerek oryantasyonek viya, pervedahiya viya bidin zaroka. Em vê saetê şûn de em kanin çi bikin, oryantasyona viya çawa ku bidin zaroka, zaroka ew hîn rahat bin. Viya yek. An du da gerek di mektebê de tedbîriyê xwe bigirin. An sistiya gerek mesela vana zarokar bibêjin ki belê erd hêjî çêbûyî hema em hinda weyî bi hezkirin û bi lîstoka gerek li hinda zaroka bi zarok gerek mesela ji bo viya derûniya wan baş bi xwe tenê hês nekin yani nebêjin em tenêyê vay mamosteyê me heye vay hevalê me heye em tenê nin di civakê de divê hîstê gerek di hundirê wan de çêbû û gerek mesela tekiliyê wan tekilî bi zarok re hîn baş bi. Mesela hinek hene bi Tirkî dibêjin depremzede. Gotinê xwe gerek dîqet bikin. Nebêj depremzede. Çima dibêj depremzede? Jê bêj mesela ev zarok mêvanê me yê yan jî ew ê derbas bi tiştê wenî tiştê xweş bibêje. Bi xweşkî bibêje ki derûniya wan bira xweş bi. û mesela alîkarî dikin. Çawa ku di mektebê de alîkarî kirin bira mesela qalbê wan neşkîne. Mesela bêj hinek zarok ayrı bikin, hinek wan ayrı bikin, depremzede ayrı bikin yan êdin ayrı bikin na. Tev li hev re bi alîkarî re mesela têkin nav civakê, têkin nav zaroka, bu wan re mesela bi lîstoka re, bi xweşkî re biaxivîne. û tu car mesela gotinê xwe, zimanê xwe gerek dîqet bikin. Mesela zimanê me re zêdetir tesîrî zaroka dike. Bi xweşkî re, qalbê wan neşkîne, bi wan re nexeyîdine û bi alîkariyê re û wan zêdetir têke mesela nav qursa, em bêjin nav civakê, zêdetir bi axaftinê, bi alîkariyê û bi xweşkiyê jê ji wan re bibêje. Di vê aliyê de ez bawerim derûniyê wan zaten xerabeyî em nikane em bibêje ew baş bi. Hema tesîra ew hîn hindik bi, ew hindik derbas bi. Ama pêşiyê gerek gotinê xwe dîqet bike, û oryantasyona viya baş bide û perwerdahiya viya baş bide û jiyan berdewam dike rûtîn mektep çawa berdewam dikirse bira wenî berdewam bikin. Xwarinê bi xwarinê xwe, gotinê xwe, dersa xwe wenî bira dîqet bikin. Ez bawerim tesîrê ew hîn hindik bi û ew hîn hindik derbas bi ev travmayê. Bêle mamoste peki em dikarin ji bo wan kesên ku bikevne azmûnê de çi bêjin lewra êdî dîroka azmûnan jî diyar bû helbet tesîr li gelek kesan kir ne tenê me got li erdhêj de yan li welatiyê din jî zarokê din jî tesîreke mezin çêbû di vê pêvajoyê de îsal bila malbat li zarokê xwe re çawa tev bigerin têkiliya wa bila çawa bê gerek her tim bibêjin ki layê min qîza min ez her tim li hinda te me ez her tim alîkariyê te me tu wenda bikijî tu vê ezmûnê derbas jî bike ez her tim ji te hez dikim di jiyana me berdewam dike tu car vêya sona jiyanê yê hew tu bixwaze ez hinda te me tu carî ez te tenê nahêlim vêya sona jiyanê yê gerek her tim gotinê wenî xweşkî bibêje û li hinda wan be û gotinê xweş bêjî îmkanê xweş bidiwan û pêşiyê ezmûnê jî ez bawerim prova bikin mesela prova ezmûnê bikin heftakê deh ro bîst ro ew mesela ji bo derûniyê zarok re hîn baş bi û zêdetir mesela ser erdhêjiyê bira nepeyvin mesela însan miriye yan wenî bûye malbat xerab bûne welat xerab bûne çawa ev gotinê xwe di jiyana xwe de di malbata xwe zêde bike ew ê tesîrî zaroka jî bike ew ê tesîrî ciwana jî bike ji bo viya mesela kanin ev gotinê xwe ter bikin gotinê xweşkî bibêjin ez hinda te me îmkanê me çi îse em kanin va îmkanana bidin te û viya ne sona ömrê me yê viya ne sora jiyanê me yê ez her tim li hinda te me jiyan bi xwe ezmûne di vê aliyê de tu wenda bikijî tu çer bikijî ez hinda te me
Tu car tırs li hinda te bira çê nebe netirsi em her tim te diparêzin em her tim alîkariyê te ne. Ev gotina bira zêdetir bibêjim çawa ku ev gotinê xwe zêde kirin îja wext derbas dibe ev tesîrî zaroka dikin tesîrî ciwana dikin dibe aliyê de çawa ku îmkanê baş bidin zaroka ez bawerim ne wek sala Çînî sala berê nabe me ertejî derbas kirî me travma derbas kirî hema ev tesîrî wî hîn hindik bi derûniya zaroka ew hîn baş bû derbas bû têkevin sinava têkevin ezbûna. Bile mamostem gelek spas dikin herî dawî gotinê ku hebe karim bigirim paşên Ez xatir spas jî dikim gelek sağ bin Edîba xanim gelek sağ bin spas dikim. Bele mamosteyê me Vecdîn Çelîk şêwirmendê pisporê ê derûniyê rastî li ser derûniya erdhêjê û travmayên piştî erdhêjê axivî gelek gotinên hêja ji me re kirin bi taybetî ji bo zarokan bi rastî divê em hinekî dî baldartir bin ê ku bikevin azmûna ê ku nekevin azmûna qet ferq nake ê ku em bêjin ji herêmê erdhêjê hatin bajarên me zarokên me bixwe lewra di televizyonê de êdî em dibînin em televizyonê bigirin di em bêjin medyaya civakî de derdikeve pêşiya we ji cîranê xwe hevalê xwe nasê xwe dostê xwe illakî van dibîsin hewcenakê em bêjin li waqet temaşe nekin li waqet nemeyzênin guhdarî nekin helbet em ê temaşe bikin helbet ew ê bibînin bibîsin em ji ware bi xweşkayî bêjin mamosteyê me jî behsa vê yekê kir bêlin ku fêm bike ez bawerim wê baştir bibe lewrat me got Tirkiye bi rastî erdhêjeke